Şanda Îmralî temaşevanên hêja wê biçe Rojavayê Kurdistanê. Dema ku çû Rojavayê Kurdistanê bêguman wê li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî bicive ji ber ku Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan nameyek ji wî re jî şandibû. Ya îhtîmaleke mezin heye şand li gel aliyên din yên siyasî jî hevdîtinan pêk bîne. Parlamenterê Partiya Dem û endamê Şanda Îmralî Sirrî Sureya Önder got dibe ku ew û Perwîn Buldan biçin Rojava. Li ser pêvajoyê jî dibêje tu şertên Ocalan tune ne. Önder diyar kir ku Abdullah Ocalan nexwestiye biçe li Parlemana Tirkiyê jî biaxive. Di derbarê banga Ocalan de Sirrî Sureya Önder eşkere kir ku di dîroka PKK'ê de ev cara yekemîn e peyameke ewqas zelal hatiye nivîsandin û ew ê bi her awahî piştgiriya wê bangê bikin. Önder got, Banga Ocalan bi giranî ji bo PKK'ê ye. Muxatabê sereke yê bangê PKK ye lê dibêje Önder dibêje YPG jî Tişteke ku bi îlhama Abdullah Ocalan hatiye avakirin. Got, Bandora Ocalan li ser pkk hîn jî û her demê wê xurt bimîne.